Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Birdenê padîşah a tabîb ra birina padîşah ewî doktorî ber bîmar. Birina wî ba cem nexweş ta halê wî ra bibîne ji bo ku halê wî nexweşî bibîne bibîne ta divê ra ji bo tehlîlê re. Hatta yani. Mana hatta. Mana. Yani li li en yara li en yarahu mesela. Li en yara halehu. Ya jî ku eger ku tu ji bêj bû intihayê ra be wê çaxê heta yara heta yara halehu. Mana. Yani wisa jî dibe wisa jî dibin yani mer kare çünkü ta bi çend gelek mana tê. Mana. Qisseyê rencûr û rencûrî bexand. Yani qisseyê rencûr yani hikaya rencûrê geçmişî wî çi hatiye serî wî çawa bû û rencûrî û qisa nexweşînê. Rencûr yani merîd. Rencûrî merad yani ya mazdariyetê. Mana. Qisa nexweş û nexweşînê bexand jê ra go jê ra anlatmış kir. Mana. بعد از آن piştî ku vê qisa rencûr ka ev qisa rencûrê ev e ku mesela ew cariye. Ew cariye ji ku haniye, çawa bûye, çi hatiye serê wê bi vî awayê, nexweşîna wê filan û van doktor mixtora û filana wê wan e. û nexweşîna wê jî çawa ye, qisa wî jê re ji wî tabîbê re xand yani go anlatmış kir. بعد از آن piştî wî ya derpîşê renc û reş nişand. Piştî wî ya ku qisê jê re anlatmış kir, li ber nexweşê xwe nişand wî da rûniştandin. Mana. Yani ev ev şah ewî ew kî ewî doktorî بعد از آن در پیش رنج و رش شین ضمیر راجع بال شاه وایە Mana. nişand wî da rûniştandin. Mana. Reng û rû nabduqar û re bidît. Mana. Ev mer ev doktor reng û rûyê ya jî rengê rû eger ku em bi îdafekî bixwînin yani rengê rû yani rengê rûyê nexweş û nebd û nebzê wî qarûre û şûşê bedît dît. Yani rengê rûyê nexweş nehêrt û nebza wî yoxlamış kir û qarûre şûşê. Qarûre berê ew ka gerçehana jî. Ev vazo ne vazo weka van van ew kê şûşê avê ne îja ji İdrarê yani idrara wan xwe dikirin şûşê. Seramîkê Kirin şûşê îca ew ê doktorê wê wextê di şûşê da li rengê idrarê dinêrtin. Ha. Rengî wî çawa be çawa ye bi wî awayê jê yani jê fehm dikirin nexweşîn çi ye. Tehlîlekî bû belê. Tehlîla wan wisa bû dondirê şûşê da wa lê dinêrt. Belê. Ya ana te ana jî dikin şûşê em bêjin veya xwe plastîk qabekî dibin dikin makîna xwe tehlîl. Belê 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 aynus. Yani pişkî hê jî ew ew kirina şûşê wî qabê hê jî heye. Belê. Belê reng û rengê rû nabduqar û re bedît. Rengê rûyê nexweş û nebza wî û ew qarûre wî yani idrara wî qarûrê da wana dît lê nêrt. Hem alamat û hem esbabeş şinît. Yani hem alamatê vê nexweşîna wî û hem jî esbabê nexweşînê evana jî godar kir ji padîşah û ji wanê ku li wê derê ne xelkî ne ji wan godarî kir û ji wan seh kir. Tamam. Goft evî doktorê vî tabîbî got her darûkî îşan kerdend her tedawîkî ku vana kirine an imaret nîst ew ya aslında tedawî nebû wîran kerdin yani avayî nebû wîran kerdin belkî wêran kirine xerab kirine kabil kirin kabil kirine yani yani imaret divê dere mirajê yani tedawî belkî tedawî nîne yani wêran kerdin yani daha nexweşîna wî zêde kirin. Xerab kirine yani belê. Bêxeber bûden ez halê derûn bêxeber bûn haya wan tune bû ji halê hundir. Halê hundirîn haya wan jê tune bû. Belê. Estaidullahe mimma yefterûn. Ev ya ji Erebî ye. Dî yani ji wan tiştê ku wana îftira dikin yani ji wê tedawiya bi nezanî ez xwe ji wî mihafeze dikim bi Xwedê. Eynî eynî mela jî mela jî kopyeyê van dera kiriya. Yanî tedî alîkî erebî divê alîkî kurmancî. Wana jê re dibin mulemme. Xweş. Dî direnc û keşf şid berwey nihift. Dît renc yanî ew wî tabîbî wî weliyî dît renc yanî dît nexweşînê dî û keşf şid û ew keş ew nexweşîn li serê yanî açix bû zahir bû ber wey li ser wî nihift bi gîzlîden yanî gîzlîden ew nexweşîn jê re aşikar bû jê re xuya bû hat fehmkirin yanî. Lîk penhan kerd, pinhan kerd, lîk pinhan kerd. Lakîn ew welî ew doktor ew ê rencê wê nexweşînê gîzlî girt yanî veşarî girt ve ba sultan negot û ji sultan re negot. Renceş nexweşîna wê kenîzekê yanî wê cariyê ez sefra û ez sewda nebût. Nexweşîna wê ji sefra û sewdayê nebû. Yani ne nexweşîneka sefra û sewdayê bûye? Na. Sefra û sewda xûn, belgem ji wana re dibên exlat. Belê. Yani av û ax û ba û agir vana em bêjin tebaen. Ji vana jî tebî rutûbet û yubûset û heraret û em bibêjin çi axir van tişmişta çêdibin. Evana yani delatê ser wî hewayê dikin. Evana ev enasirê erbae ji van enasirê erbae jî ev sefra û sewda û xûn û belgem çêdibe. Evana evan her çara heta ku di dengê de bin yani her kes li gora ölçüya xwe be yani safra li gora safratiya xwe sewda li gora sewdatiya xwe em bêjin belgem û xûn jî li gora xwe yani tişkî wan li wan çênebûbe însan tenduristiya wî di jî de ye. Feqet yek ji vana gava ku xelebetî bike însan nexweş dikeve. Yani berê tiba berê ewa diguherî. Dît ez zarîş ku zarê dil est. Ez ulan. Te te nîvê ardinê negoa. Ha ben ben misra don don me nego. Bu bu yê her heyzim bedîd ayet zidûd. Bîna her êzingî zahir dibe ji duyê wî. Yani tu çam deynî ser agir bîna çamê jê tê. Tu ûdê deynî ser agir bîna ûdê tê jê tê. Bixûrê deynî ser agir bîna bixûrê tê. Darê mazî datînî ser agir bîna darê mazî tê. Yani yani mana wî ev e yani her nexweşînekî ew kekî wî elametekî wî heye. Evana ev elame ev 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 nêşa can yani her kes nabîne wî elametê û fehm nake. Mesela sefra sewda elametê wan hene. Min sefra em bêjin qaydê zerkê yani çê dibe tu dî çavê wan zer dibin, canê wan zer dibin û renge sewda hinekî tişmiştê dina çê dibin. Bûye wan. Dît ez zarîş ku zarê dil est. Dît ji zar di vê dere de yani hinekî divê zar bi mana nalîn e. Yani dît ku nalîna wê zarîş yani zariyeş yani nalîna wê cariyê dît ew ya dîk nalîna wê ku zarê dil est ku Ku yanî kî û eslê xwe de kî û ye bi heva zelqî de bûne ku. Ku zarê dil est ku nalîna dil e. Yani ew nalîna ku dike aslında nalîna dil e. Hinkî jî dibên mesela zar yani jar yani zayîf. Nizar eslê wî nizar e nûna wî çi hesê biye maye zar. Da nebin kûdek di germê da nizar te dî Mewlûdê de dibêje. Dît ya jî em bêjin dît ku ev zayîfiya wî zayîfiya dil e aslında. Ten xweş est û û girîftarê dil est. Yani bedena bedena wî rehet e. Feqet ew girîftarê girtiyê dil e. Yani nexweşîna nexweşîn dilê wê nexweş e. Min got, ev ya ne aşiqê sultan e, aşiqê jî din e. Aşqê yekî din e. Yani ev ya mesela aşqe, aşqe ama ne aşqî. Aşiqî peydast ez zariyê dil. Divê aşiqî kî peyda ye ji nalîna dilê wê. Yani ji nalîna dilê wê xuya ye ku aşiqî kî wê heye. Nîst bîmarî çi bîmariyê dil. Nîne nexweşînkî wek nexweşîna dil. Yanî nexweşînkî weke nexweşîna dil tune pirî giran. Weke nexweşîna dil tune ye. Xweş. Nîst bîmarî nîne nexweşînkî çi bîmarê bîmariyê dil çi wekî nexweşîna dil. Mene. Illetê aşiq zi illetha cudast. Mene. Ve yani derdê aşqa êş û nexweşîna aşqa ji Nexweşînê din e, eletê din e, ayrî ye. Ayrî ye, rast. Eşq usturlabê esrarê Xuda est. Eşq çi ye? Usturlaba sirrê Xuda ye. Belê. Usturlab zanî? Na wala usturlab nizanim min. Ku ez ana lê binerim. Usturlab aletekî ye. Berê Yani çê kirine di kitab mîtabê wan de eger li ba we ew ew ka Diyanetê wê navê çi ansîklopediya Diyanetê hebe gere di wê de hebe. Uzun uzadiye belkî behs bike jê. Aletekî bû pê bilindî û nizmiya rojê û gêzegena û istêrka û vana ölçmîş dikirin. Ew ke yani weka teleskopê weka mîkroskop ew kê wan e. Yani teleskop dîtina dîtinê dike dibîne ji ev ya ke ne wisa çi tiştekî wisa aletekî bû çê kirine dibên pê dûrbûna wan nêzbûna wan kîja ji kê çiqa dûr e çiqa bilind e çiqa nizin ewana pê hesab dikir deka îlmê felekiyeta wê wextê wisa digot. Aşiqî gerzîn ser û gerzan ser est. Aşiqî eger ji vî terefî eger ji wî terefî be yanî çi mecaz be çi heqîqet be aqîbet ma ra bedan sû rehber est. Ama dawiyê de ji me ra ji me ra bi wî terefî ve yanî bi terefê heqîqetê ve rehber est rêberî dike. Subhanallah. Yani dibe dibe ku eşqê mesela eşqa mecazî be jî dibe eşqa heqîqî be jî. Mecazî dibe dibe rehberê eşqa heqîqî. Yani di nihayetê de eger ku heqet e eger mecazî be her berê me didin heqîqetê. Paşê dibe eşqa heqîqî ye. Evet. Her çi goyem eşq ra şerh û beyan, çun bi eşq ayem xecîl başem ezan. Her çi goyem, her çi tiştê ku ez bêjim, eşq ra ji eşqê ra şerh û beyan, yanî ez çi şerh û beyanê ji eşqê ra bikim, çun bi eşq ayem, wextê ku ez eşqa gelince, yanî wextê ku ez bibim aşiq, Xecîl baş em ez a ji wan tiştê ku min gotiye ez ê ji te ve fedî bikim şer bikim. Çunkî yanî hal û û meqal Yani tiştê ku tiştê ku min gotiye dûrê aslında dûrê eşqê ye. Yani min tam îdah nekiriye, îzah nekiriye. Yanî weka bêje meqal tam hal îfade nake. Meqal halê îfade nake. Me'anin lem yes'eha el-lefzu min dîqil ibarati. Xweş. Aynen. Men. Gerçi tefsîrê zeban rewşenger est. Eger çiqasa tefsîr û açıklama ziman rewşenger e jî, aydınlatıcı ye yanî tişt ronî dike jî, lêk eşqê bê eşqê bêzeban rewşenter est. Lêk eşq ya jî karî vê derê sakin jî bixwînî. Lêk eşq lakîn eşq bê zeban bê ziman rewşenter est. Daha. Wala bi îzafê ji min re xweştir tê. Daha zahir û daha beyan û daha açıklayıcı. Yani eşqa bê ziman daha ya jî eşq bê ziman daha rewşen. Ya mesela lêk eşqê bê zeban ya jî lêk eşq bê zeban rewşenter est. Mer xwe re hevî xweş biş. Xweş e bele. Yani di zaman ziman car heye mesela yanlış dibêje. Yani hal hal daha Hal daha bêtir e. Daha xweştir derez ser. Xweş. Çun qelem ender nivişten mî şitaft. Qelem ku wisa di nivsandinê de mî şitaft yani wisa ecelet kir şû dihat yani di nivsand. Çûn bi eşq amed wextê ku hate behsa eşqê hat tefsîra eşqê bike qelem ber xud şikaft. Qelem kendî kendine şeq bû. Qelişî. Muhbetê dibêje Hingav tu şeq bû ew qelem. Eh işte muhbetê hingav tu şeq bû ew qelem. Belkî a ji ber van dera girtine ha. Yani ji xwe Mewlewî yani ji xweyê Mewlûdê vana vana xweş zanibûye. Xwendine ez zanim vana. Erê. Behsa behsa Helîma Sadiye ku wî qismî tu dibêjî tu lê dinêrî tu lê dinêrî wî û ew kê dî berhev. Wî Mesnewiyê tu bala xwe dê ke eynî eynî got. Ne wisa? Erê. Ji hev ji hev alıntı kirine. Bele. Eql der şerheş çuxer der gil bixuft. Şerhê eşq û aşiqî hem eşq guft. Eql der şerheş eql di şerha eşqê de Yani di açıklama û beyan û ravekirina eşqê de çi xer wekî kerê dergil bixift wekî kerê di çamûrê de ma. Batmiş bû. Yani eqil nikare şerha şerha halê eşqê bike. Rece'al eqlu kelilen kullema qame qe'ed. Şêxê Cezerî dibêje ya. Ne wisa? Erê rece'al eqlu kelilen yani eqil Kelîl ma yanî ku ew ma aciz ma çiqa rabû ket çiqa rabû ket ev ya jî dibêje wek kerê ku di heriyê de ma. Mesela parîkî mela mela hinekî daha xweş ew kir gotiye. Yanî devê me nagerem ji van zata re bêjin ev ya daha bi edeb ev ya daha nexweş. Yanî tabîra mela daha edebî ye. Ev ya mesela dibe wekî kerê ku dewkê de bimîne. Ê tabî vê tabîr hinekî argo tê nexweş tê yani. Ama a mela kullema qame ed çiqa rabû hêj da xwe ket çiqa hêj da xwe ket yani yani rê bi cîkî de nebir. Li wexte behsa Mewlana wextê şerîetê dike seyda divê yekî wisa divê carina di manewiyatê de wekî rojê em xwe din berê germ dibin. Erê. Di aliyê manewiyatê de ewk bûne. Yani di aliyê manewiyatê de pêş bûne. Fakat ji Yani vana mesela tabii ji ewka wan ra sostin e yani nikare tişkî bêje. Yani ji aliyê ji aliyê xwe de ji aliyê xwe de wisa bûne. Ama mesela ji aliyê ku me bêje Milet di çi halî da biye û dewlet çi halî da biye û di dönema wan da haya wan haya wan qe ji wan tişta tune biye. Yani haya wan hebûye nek tune biye. Haya wan hebûne zanibûne jî fakat car carna mesela îşarî olarak hinkî tiş ewkê wan da gotine yani. Yani ji xeberdanê wan derketine. Hafiz jî nêrî bala xwe diyekî xezelî wî tije siyaset in yani. Ana viya jî were hinekî hinekî mesela li ser hinekî mesela xweşik xweşik karî icra bikî tatbîq bikî yani. Yani çi? Yani wekî me mesela wekî vî zemanî wisa wiha yani ji qewlê ku hema bên gurr û xwe bavêjinê wisa navêtine ama îşaretê wan hene. Tabi di wextê ev ya di wextê Tatara wan da biya. E tabi wextê Tatara da ye. Yani Selçuqî ne Tatar in. Selçuqiya ewqa yani alema İslamê zêr û ziber biye, alt üst biye, ewk biye, vana Yani vana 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 tarixçi nînin. Yani vana aşık. Wana heyat ka wana ayrî ev ya belê. Heyata wan ayrî. Belê zan kerem ki. Eql der şerheş çu xer der gil bixift. Yani eql di şerha eşqê de wekî kerê di çamurê de batmiş bû. Yani ketekê batmiş bû. Şerhê eşq û aşiqî yani açıklama eşq û aşiqî hem eşq got. Dîsa jî eşqê got yani. Yani eşq ancak açıklama eşq û aşiqiyê dike. Yani hinkî tişt wa eşqa wê ana de ew ka wî delîla wî bîne. Aftab amed delîlê aftab. Aftab amed delîlê aftab dibê çi? Ger delîlet bayed ez wey rû metab. Delîlet ew ya Cana inkê herf ew dibin. Aftab ame delîlê aftab. Yani roj delîla rojê ye. Yani roj çawa me ronî dike, xwe jî ronî dike. Aftab Amed yani derketina rojê delîla rojê. Amed na na. Aftab Amed hatiye delîlayê rojê. Yani ne ku hatina rojê. Roj eynî zamanda hatiye delîl ji xwe re jî. Tamam, tamam. Şey yani mesela tedî di ew kê de Seyde Bediüzzaman wana behsa Bismillahî dikin kullu emrin zîbalin lem yubde fi fi bi Bismillah dibê mada ê mada wisa Bismillah jî emrekî zîbal e. Mada wisa ji wê re jî gere Bismillahkî were ê ew din eva hanê ew jî emrê yek ji wê re jî lazim tê teselsul. Îca dibê mesela ev ya Bismillah Çawa mesela ew ke ji xwe re yanî ji ji tiştê dina re em bêjin destpêke û û dibe ji ji wî awayê re yanî vî gure vê gureva wê yanî vê hedîsê pêk tê eynî ji zaman da ji xwe re jî yanî wekî wekî rojê ji xwe van mîsala tîne wekî rojê ku roj çawa mesela me ronî dike xwe jî ronî dike wekî peza zekatê ji 41 meriv zekat dide ew ew peza zekatê eynî zamanda zekata ji ber xwe va jî. Ger delîlet bayet eger delîlkî ji te re tê ew tê xîtabê. Eger delîlekî yani ji te re lazim be ez wey rûmeta ji rojê rûyê xwe nezvêre. Ev ya delîlekî ye yani vê delîlê qebûl bike jê nerave. Yani metab yani nefetlîne. Metab zivirandin e yani rûyê xwe balî din alîkî dinê va bike wisa neke. Tab fetlande metab yani mezvêre. Nezvêre yani balîkî dinê de neke rûyê xwe. Taften ji taftenê. Tamam. Ez wey ersaye nîşanî mî dehet. Ji rojê eger çiqas sî nîşanekî dide jî şems merdim şemsê merdim nûrê canî mî dehet. Şems her dem. Şems şems her dem şems her dem nûrê canî mî dehet. Gerçi sî yani ez ez wey ersaye nîşanî mî eger sî ji rojê nîşankî dide jî ama şems her dem ev ya xwe qaydê merdim gotiye a min evkê da derika dinê da dixweynim merdim gotiye ev ya yanlış e. Şems her dem nûrê canî mî dehet. Ama roj her zaman nûra can yani nûra ruh nûra rewan mî dehet dide yani. Yani yani mesela sî jî dera dike ser rojê ne wisa? Yani ku roj tune be sî heye. Ama yani sırf ev ya dera tê ser ew dike ser ku ku roj hebe ya tune be ew qas. Fakat roj ama her her gav çi sî hebe çi tune be nûra can dide. Ama sî gava ku ewr tune be yani ewr ewr hebe ewr tune be wê şaxê dera ser ke ewr hebe sî sî tune dera ser na. Ev delaleta tişkî ji te pirsim mela Şakir. Ca mantıqa te çawa ye? Yani di vir da em ê ji xwe viya bigota ha. Di vir da yani işaretê bal ewka Xweda va dike. Tabii yani mesela evana tev. Evana tev ew kin. Tev mecaz in. Mecaz in, hikmet in yanî. Tev mecaz in yanî ji rojê min re ji rojê min re ji mesela siyê filanê bêvanê evana aslında gaya wî tiştekî din e. Mesela delaleta siyê li ser rojê çi birhan e? Birhan di mantiqê de birhan çi bû? Mesela digo Qewlekî me lefê ji çend qewle ji hinkî qediyê yeqînî ye û ji bo întaca yeqînî. Qewl muelefê min eqwal mesela min qedaya yeqîniyetin li întacil yeqîn. Yek jê eva înnî ye yek jê a lîmî ye. Ne wisa? Yek jê yek jê birhana înnî ye yek jî birhana limî ye. Îja ev delaleta siyê Li ser rojê kîja ye? Eva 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 eserê li ser müesirê ew eva înnî ye wela ya na? Yanî delaleta illetê li ser me'lûlê. Ah, eva illetê ku em bêjin mesela. Li ser me'lûlê ev ya nîne. Di vir de ev ya nîne. Belkî viya delaleta me'lûlê ye li ser illetê. Dibe birhana innî. Innî, belê belê. Birhana innî. Aynısı. Yani mesela em bibêjin tişkî dinê delaleta ewkê eletê îstidlala bi eletê li ser melûlê ev ya birhana limî Delaleta bi îstidlala bi melûlê li ser eletê birhana ewkê înnî ye. Fakat mesela Em dibêjin El ardu mudiyetun. لأن النهار موجود. وكلما كان النهار موجودا فالأرض مضيات. و جانا jî em dibên النهار موجود. لأن الأرض مضيئة وكلما كان الأرض مضيئة فالنهار موجود إذا فالنهار موجود. Rast. Yani yek jî wî dikî delîl serê yek jî îja Yani evan her diya aslında tu nikarî bêjî yek illet e yek melûl e. Yani mesela raneya erdê û vücuda neharê kîja illet e kîja melûl e. Eva eva rojê û a niharê. Herê roj û nihar. Yani çi hebûna rojê, hebûna niharê, vücuda niharê û ronaya erdê. Ez zanam roj, roj illet e, ew jî melûl in. Roj nihar radibêjim ha, ne ne şems. Ha, şems, şems illet e? Mesela misalê da min viya me behsa şemsê nekir. Me got El ardu mudiyetun. Misal ev ya qadiyek ye. Delîla wî li enne nehara mewcudun ve kullema kane neharu mewcuden fel ardu mudiyetun. Yaxud em bêjin en neharu mewcudun. Çima nehar mewcud e? Li ennel arda mudiyetun. Çimkî em binêrin we dinya ranî ye. Ve kullema kane el ardu mudiyeten fen neharu mewcud. Madasê fen neharu mewcud. Ev ya jî her du melûlê illetekî ayrî ne. Ayrî ne, eyn wisa. Melûlê her du melûlê tulu'a şemsê ne. Şems e, belê, ku şems. Tulu'a şemsê ne. Ev ya jî dibe birhana dîsa innî. Innî, belê. Evet. Saye xab aret tura hemçün semer, çün berayet şems inşeqqel qemer. Saye xa baret, sî xewê tîne. Ne wisa cana Sedî dibêje dibê sî li binê darê muxaylene xweş e. Feqet meriv ji rê paş ve dêle. Çimkî meriv radizê xewa xewa li binê siya wan dara xweş e ema. Îca dibê sî xa baret, sî xewê tîne. Tu ra ji te ra. Hemçûn semer, her wekî şevbêrk û ku tedî şevbêrka de xebroşka digotin û filan dikin, me hinekî tedî meriv di xew re diçû. Mesela ji sabiya re xebroşka dibêjin filan bêvan tedî heta sabî di xew re diçin. Îca xew jî dibê wisa ji te re xewê tîne wekî çawa ku ew semer yanî ew şevbêrk ew ya xewê tîne. Çûn berayet şems wextê ku roj were înşeqqel qemer. Qemer şeq bû. Rast. Înşeqqel qemer Yani yani hîv diçe yani. Yani yani ew tesîra ew kê qediya. Belê rast. Desiya hîvê qediya. Fakat vê dere de mesela me kar bêje Şems aynı zamanda şêxê wî kîja bû? Şemsê Tebrîzî bû. İşaretî ber Şems baş dike. Wextek Şems hat ev ev şeqa qemerê çêbû yanê. Yani ev tesîrekî mezin li Mewlana kir. Mewlana bû aşiq. Neyse. Vî awa çêbû. Xud xerîbî der cehan çun şems nîst. Bi xwe tişkî xerîb û ecîb di dinyayê de wekî şemsê tune ye. Şems canê baqîst, ora ems nîst. Şems canekî baqî ye yanî ruhekî baqî ye, ebedî ye û jê re ems jî tune ye yanî ezelî ye jî demek. Ezelî ye jî. Yani işaret şems aynı zaman pê eşqa xwe jî Yani mesela ev ya em bêjin ne ku em bêjin şemsa roja me roja me ezeliye ebediye wisa nîne. Yani ew kê işaretê bal Allahu alem hebûna Xwedê wan dike. Yani Evet. Şems der xaric eger çi hest fert. Şems roj der xaric di xaric da derva da yani fil xaric. Eger çi hest ferd eger çi ferdekî tenê ye jî mêtewan hem mîslê o taswîr kerd. Ama meriv kare yekî wek wî tasawir bike. Belê. Mantıqê de digotin çi? El mesela hinkî tişta digotin çi? Misal el ma yemne'u tasawwuru an vuku'i şeriketi beyne kesîrîn. Yani mer kare tasawwur bike ema di waqe de tune. Îja şems jî dibê di xaric de ferd e. Ama di zêhnen de meriv kare Tesewura wî bike. Yanî ferqa navbera cuz'î û kulliyê çi bû di mantiqê de? Digotin cuz'î ma yemne'u tesewwuru an wuqu'i şerîketî beyne kesîrî. Ama kullî ma la yemne'u tesewwuru an wuqu'i şerîketî beyne kesîrîn. Li gora van te her du tarîfa ev şems kullî ye cuz'î ye? Ev şems seyda Cüz'î ye. Na, kullî ye. Hmm. Kulliyun munhasirun fi ferdihi. Ha, rast rast. Ha, tedî bi Tirkî dibêjin nev'ina munhasir bir ferd. Min bîra kiribû. Şems şems ifada wê kullî ye ema em li waqi'ê dinin ji xeyê pê ve tune. Rast. Em dibên tesewir, di tese ev ya dibê xaric de ferd e. Ema mî tewan hem mîslê o teswîr kir. Ema teswîrê de di zênen de men'e nake ji wuqû'a şerîketa di navbera kesên dibe ku zên qebûl dike ku 100 heb şems jî hebin. Şems çi bû mesela me digot kewkebin nehariyên yudî'ul alem. Ev ya mefhûmekî kullî ye. Dibe ku 50 heb şemsê ewa hebin. Belê belê. Wisa ye. Evet. Şemsê can ku xaric Amed ez esîr Nebvedeş der zêhn û der xaric nezîr. Şemsa ruh, şemsa ruh ku ji derkeve derva esîr mesela ji hewayê re ji dibêjin, ji feleka re dibêjin. Yani ew şemsa can gava ku ji feleka derkeve û ji hewayê derkeve Nebûye deş der zêhn û der xaric nezîr. Di zêhn û da jî û di xaric da jî benzerê wî tune ne. Yanê wê çaxê dibe tek, dibe cuz'î. Der tesewwur zatê û ra genc ku genc ku Ta der ayet der tesewwur mîslê û. Der tesewwur zatê û ra gunc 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 herhalde gunc ku ew ha ku meriv xweyne. Der tesewwur zatê û ra gunc ku yani ji zatê şemsê ra di tesewwurê de. Bicîbûn ku li ku ye? Li ku ye ka? Yanê tune. Îstîfama înkarî. Kunc, kunc Gunc, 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 guncîdenê ye. Yanê bîşeye sixmak. Yanê yanê di cîkî de bicîbûn. Der tesewur zatê û ra gunc ku yanê tedî me got di tesewurê de dibe ku benzerî hebin. Feqet Tesewur li ku ye? Yanî tesewura wî nayê kirin. Der tesewur zatê û re gunc ku di tesewurê de ji zatê wî re guncîden li ku ye? Yanî bicîbûna tesewurê de bicî nabe yanî. Ku yanî eyn e. Ta der ayet der tesewur mîslî û îjeka wê çawa ew ê di tesewurê de benzerî wî çêbibe. Ji xwe nakeve tesewurê heta ku em tesewurê de yekî mîslî wî çêkin. Ema şemsa me ya mesela ev roja me ya ku dinyayê ranî dike di mantiqa me de digotin belê kulî ye tesewura wî dibe tesewura çend hebê wek wî jî dibin. Evê wê şemsê niyeta wî ne pê ew e ya pê Xuda ye ya pê şemsê Tabî tabî mesela wî ne ji ne ew e mesela wî Xuda ye Xuda jî tu nikarî bi ewkê xwe jî bikî wek mesela carkî me goya yek li ber devê behrê ji xwe bi keşfa xwe Yani yek li ber devê berê behrê diçe ama tesewurê ketiye dalmişê hebûna Xwedê û ezameta Xwedê û mezinatiya Xwedê dixwaze dike nake qafê wî de bi cî nabe îca dike dike ku hema here îlakê. Yek jî merivekî jî bi keşfa xwe halî wî fêm dike. Ev ya diçe pêşiya wî li parîkê wa dûr ve ev ya yê were were di wê de derbas bibe ev ya li pêşiya wî miqdarekî wê de em bêjin cîkî wisa wa cûkekî vedike ji behrê derdixe cûya xwe pişkê wa bi nava qûmê de û dîsa dibe dike behrê. Ev ya jî ji xwe wisa tefekurê de ye tê tê ber wî tê ber wî bala xwedê merivkî wisa wa bi desta cûkê vedike û avê kehne wî dera tîne. Bê tu çi dikî? Dibê ez çi dikim? Dibê ez cûyê vedikim ez ê ava behrê di vê dera re derbas kim. Ev ya dibê tu dînî, tu jîrî, eqlê te heye, tu eqlê xwe firandiye çi ye? Ya ava vê behra qirrase di vê cûka ku tu bi desta vedî tê de derbas dibe. Ê dibê wela niza ez î ez dînim tu dînî. Ew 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 ezameta Xwedê ku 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 tevê kaînatê tev îhate kiriye, tev dibe di îlmê wî de, di qarşî ezameta wî de hê dilopekî ji vê behrê ye û vî eqlê te yê mêjiyê te ye ew çûşkê ew qasa tu dibêjî tê çawa di hişê xwe de derbas kî. Yanî wî îqaz dike dibê pir ew qasa dalmîş nebe tê henda bî. Çun hedîsê çun hedîsê royî Şemsuddîn resîd wextê ku hedîsa rûyê Şemseddîn gihîşt Şemsê çarim asîman ser derkeşîd. Ew ew roja ji asîmanê çara serê xwe paş vekişiya yanî henda bû. Yani wextê ku rûyê Şemsedîn derkete ew roj hunda bû. Ew roj hunda bû. Vay vay vay. Wacib Amed. Min ne min nedîtbû lê belê digotin digotin ku Mewlana behsa Şems dike cana xwe hunda dike. Erê rast e. Wacib Amed çunkî Amed namê û şerhê remz şerhê remzî Kerden ez în'amê û. Wacib Amed dibê wacib hat, lazim hat. Çunkî Amed namê û ji ber ku navê wî hat zikirkirin ya navê wî hat. Êdin wacib hat ku şerhê remzî yanî şerha îşaretekî kerden kirin ez în'amê û ji în'amê wî. Yanî tabî di vê dera de ne lazim e îlla ku ew şems ew be. Yanî dibe ku mesela şemsa dîn be jî yanî. Belê belê behsa eşqê dike yanî mesela behsa E yanî e yanî. Halê her aşiqekî ku behsa meşûqa xwe bike. Eh. Yani. Yani. Mesela Züleyxa behsa Yusufê xwe dike. Êdin ew ji qewlê got meydan firayekî ji xwe re çi yormê lê xey lê. Belê. Digo meşhûr e Seyda. Digo miftiyekî behsa Hezretî Yusuf û Züleyxa dike, dike û dike û dike û pesnê Hezretî Yusuf dide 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 qey ku sohbet dike pîreka wî jî dibe îca divê paşê pîreka wî jî ra divê. Yûsif paşê çawa bû, Yûsif ku da çû çawa bû? Ev ya dinêre ku pîreka wî tam xwe ew kuro dibêje Yûsifê te vayê li vir e di dev ji Yûsif berde. Erê. In nefes can in nefes can damenem ber taf test. Bele zilam. In nefes evê bînê can damenem in nefesê in nefes can damenem ber taf test. Yani ev bîna viya nefesa bîna vî canî damenem ber taf test. Yani pêşa min girtibû. În nefesê can yanî ev bîna can, bîna ruh damenem pêşa min ber tav test. Yanî wekî ku bêje bîna kirasê Yûsif pêşa min girtibû. Dixwaze wisa bêje çawa ku Hezretî Yaqûb Yani şiwa şiwara tê în nefes can dam damenem ber taf test bûyê pîra hanê Yûsif yaf test ku bîna kirasê Yûsif dît. În nefes Yani ku bîna kirasê Yûsif dît ev etekê em em bêjin pêş û eteka min jî girt û pê em bêjin yaqalamiş kir. Selam aleyküm. Min got îşev ders tune mêze kir. Ben da sekinîm sekinîm ana mêze kir û nîv saet dest pê kirine. Gihîştine ku derê sayfa çenda ez ê ez ê taqîb bikim. Beyta 127. 127 127 Vê derê qarşi nanivîsîne sed û qarşî de nanivîsîne yalnız sayfa olarak seyda. Ew ê ew kê ew ê eva ku metin tenê ye pênce pênc diçe. 55. Na na sayfa pênce pênc diçe pênc mesela 115 120 125 ewa. Mala Qedrî eway min ekranê li te parî kir ji xwe Tamam. Dereng were Tamam. normal e mev sayfê nizam ba. Tamam. Kerem ke way sayfe tê dîtin. Kerem ke zilam seyda hara pê ve wextê me nema. Kezberayê heqê suhbet suhbet kezberayê heqê suhbet salha. Ji bo ku ji bo kez yanî kî ez e eslê xwe de kezberayê heqê suhbet salha ji bo eclê heqê suhbeta gelek sala baz gu halî ez an xûş halha. Yani ew van halê xweş bazgû Bazgû yani em bêjin îzah û tekrar gotin û bi wî awayî. Yani bazgû dîsa dîsa gotin e wekî ku bêje. Bazgû yani dîsa bibêje halî halekî ez an xweş halha ji wan halê xweş. Seyda bazgû wer dibêje dibê bazgûkerden riwayet dubare metleb. Erê carkî dinê gotin tekrar kirin yani. He belê. Belê dubare kerdenê metleb mesela wisa dibe. Mesela baz guften, baz xanden yani tekrar gotin, tekrar okumak mesela. O. Ta zemîn û asîman xendan şevet ji bo ku takî yanî ji bo ku erd û esman xendan şevend yanî bikenin. Eql û ruh û dîde sed çendan şevet. Eql, ruh, şev, çav evana jî ew jî sed qatê wan bibin. Yani sed ew qasa bibin. Yani erd û asîman çend qat bibin, çendan bibin, ji eql û ruh û dîde jî çav jî sed qatê wan bibin. La tukellifnî fe innî fîl fena kellet efhamî fela uhsî sena. Yani la tukellifnî belkî xîtab Hüsamedîn re ji wextê ku gava ku dest bi ew kê dinivîsîne katibê wî Hüsamedînê ye. Dibe xîtab bi wî re be. Yani dibe tu teklîfê li min neke yani açıklama pir zêde ji min nexwaze. Fe innî fîl fena ez di haletê fenayê de me. Kellet efhamî yani dibe ev fehmê min êdin ew bûne. Ko bûne û wekî ku ew kê jî digo. Benzerî. Kurmancî got çi Seyda çawa dibe? Ko dibe ko yani ew dibina. Na na ez mana wî zanim kurmancî û kelimekî ku ez dixwazim wî fehm kirim. Ko ko bûne kê tevên filan kêrê Ha tamam tamam ko hûn dibên ko bûne tamam. Tamam. Kellet efhamî fela uhsî sena yani yani wekî ku dibê fela uhsî senaan aleyke ente kema esneyte ala nefsî. İqtibasa ji wê ji wê hedîsê ye. Kullu şeyin qalehu gayr mufîq. Mewlûd dibe çi se wesfê husna te ez ez rahat bûme ez nikarim bibêjim lê neşim bêjim ji tetwîla kitab tişkî wisa Lê neşim bêjim ji tetwîla kitab. Mele zilam. Kerem ke zilam. Kullu şeyin qalehu gayr mufîq. Kulli tiştê ku ev ê ku heşî ne li serî wî ye bibêje. Yani efaqa yufiqu yani heşî hate serî wek însankî bêheş dikeve dixeme em jê re dibêjin. Îja paşê ku heşî tê serî dibe dibên efaq. Ew jî dibe ew meriv jî dibe mufîq. Kullu şeyin qalehu gayr mufîq. Kulli tiştê ku ev gayrê mufîq yani ev ê heşî wî Li serî wî xeyrê ev ê ku yani heşî li serî wî yani ev ên bêheş bibêje. Ev ê ku bêheş xeber de yani. Kulê tiştê ev ê ku bêheş xeber de bibêje. În tukellif ew tusellif la yelîq. Eger tu Tekelif bikî ya jî tu wî pesn bidî û ewk bikî ev ya yani eger çiqasa tekelif bike yani kulfet nîşan de zehmetî nîşan de ya jî pesn bide ev ya la yalîq ne layîq e yani çimkî tu îtîbar kî sozî re tinekî. Ew tiştê ku dibêje ne bi hemdê xwe ye. Belê. În tukellif, tekellif yani ji zehmetiyê teke ji kulfetê tê mena zehmetiyê. Eger zehmetî bide, eger ku pesn bide yani xwe rehetî û xweşî bêje evana gava ku ji însanê ne mifîq be derkevin evana ne layîq in yani. Evana ne rast in. Men çi goyem rek yek regem hişyar nîst. Li ser 130 em bisin. Li wê bisekinin. E wala tu zanî dirêj bû hinkî. Ca ca. Êwe êwe raqam ez dinivîsîne 130 êwe dinivîsîne. 130 dinivîsîne. Mana dî mana kitab vekir me dî feqet ê me raqam nanivîsîne. Kurum wê jî ji te re avêt bû Xwedê jê razî walla min. Na na min got yaw ana min viya vekiriye bak tamam min dî feqet defterê ewel sayfa heft Ez gihîştim feqet raqam olarak qarşê tune yanî ha. Ew ma Di kêlekê de di kêlekê de wê nusxa ku min ji mela Şakir re şand wê ew e wana paylaşmış kir. Di kêlekê de kêlekê de wa reqemê hûr hene. Ha ev o zaman ev ya ev ya berê min vekirî ev ê an ev ê din min venekiribû. Bes e Seyda bes e îro. Em viya jî bixweynin kullu men çi goyem yek regem hişyar nîst em ê viya jî bixweynin bi bes be. Men çi goyem ez çi bêjim yek regem hişyar nîst. Huşyar ya hişyar ya huşyar. Ez çi bêjim yek damarekî min jî hişyar nîne. Regem damar in ez ran. Reg, reg Erê erê damar e, damar. Reg daga damar e. Mîm ew ke ji bo mutekelim wehdewi ye. Mutekelim e belê. Damara min yani. Yek damarekî min hoşyar nîne. Yani bi heşê xwe nîne. Belê. Se Şêxê Batî dibê çi? Yek yek regem. Tişkî ew jî dibêje ro. Dibe zor. Bûme yek sîrê ewî wê saetê. Yek. Yek regem xalî nîne ji dibê ez mihbetê tişkî wisa dibêje. Yek regem xalî nîne ez mihbetê yanê dibê damarekî min xalî nîne ji hezkirinê. Bûme yexsîrê ewî wê saetê ez bûme esîrî wî di wê saetê de. Wê hînê di wê anê de. Men çi goye min yek regem hişyar nîz ez çi bêjim yanê damarekî min hişyar tune ye yanê demekî ez ne mifîq im. Şerhê an yarî kî ora biyar nîst. Ez ê çi bêjim, çî je çi bêjim şerhê wî dostî ku ji wî re dost tune ne. Xweda ye. Seyda ev çi bû? Şerhê an yarî? Min guhê min li wir nebû. Şerhê an yarî kî ora yar. An yarî kî ora yar nîst. Yanî yekî ku benzerî wî tune ye. Hampayî wî tune, mîslê wî tune. Leyse ke mîslê Mîslê wî hemtayî wî tune. Yanî yekî wek wisa yekî wî tune ye. Ez ê Yani çi? şerh vê derê mana çi ye? Şerh. Açıklama. Şerh yanî beyana ewsaf e. Aha vê derê ne mana tamam cê parçe parçe tamam. Na, Erê na, erê bê parçe mana parçe. erebî ye tamam. Erê. Tamam. Yani yani yekî ku benzerî wî tinde ne gava ku mesela meriv yekî şerh bike ewsafî bêje û ne li pêş çava be meriv meriv bêje mesela wekî filan kesê awa ye awa ye awa ye. Îca dibê ev ya yarî wî tune yani benzer û nezîrî wî tune yekê ku yarî nezîrî wî tune û O tune be ez ê çi beyana wî bikim ez ê bêjim çawa ye. Ez ê ez ê örnek ji çi bînim? E yani ben nikare bike. E misal çawa bînim belê belê. Belê. Belê mada ku bas be me li vir bisekin. Emanetê Xweda.